Hatin. Mişkila van Êzîdiyê me yê Iraqê exlebiye ez nabê hemiçik. Li Kurdistanê ne Kurd in jî Berzanî ne. Berzanî ne exlebiya wan no. Û gotin Ewropa em Êzîdî ne û Êzîdxan. Ê baş e birayê min Êzîdxan xwîn jê re divê, Êzîdxan xebat jê re divê, Êzîdxan xîret jê re divê, Êzîdxan rastî jê re vê. Ne Êzîdxan tu li mala xwe rûne tu bê Êzîdxan birayê min. Qurbana çavê min tiştek yanî bi rastî jî ez kerem ke birakim. Ez gotina de şekil xwe dikim qerma ez pisekê ji xwe dikim lo yanî wek tê xebata te dike û di ber milet de û ez bawer nakim ge insanek ez ê nabim Kurd Êzîdî ez bêjim ne wek te dilî wî li ser Şingalê şe ez bawer nakim yekî ji te bêtir dilî ser eve heqet û alem û dinya gizane xebata te dike û tu dixwe van derasî jî merhela xeterê jî û ev em nikarin bêjin tehdîd û xeber û meber van tişta tu gişî tehemûl dike ji bo xatirê çê. Do êvarî me layva te dît ana biskan jî min got do te layv çêkir te got te got yaxî em bikin nekin ev roj mecbûr se me diwere. Gava min te nêrî wek şolê te tehemûl nekir rastî jî hisê te gelek gan bû gelek xalî bû ser me gişa rastî ê te nêrî em giş dilê me jî bi tergiriya dilê te mecbûr bû. Û îro ana jî ana jî min jî got îro mesela rojek reş û bîranîneke ez ê bîra xwe bînim û em dixwazin gelek miletê me hinek hene bekî nizanim sê meh 80 ji bîr kirin nizanim çî jî. Pirsa min mesela ana vê barê min ev lay vekir û min bîranîna roja reş kir. Yekî wek ana mam mam navî çi bû derbas bû ji min dibê Gayib, gayib, ka gayib. ji min dibê ka tu bêje Mesûd xayîn û tu Mesûd reviya û tu Mesûd ya ka wey gayib, wey gayib, gayib bêj dinyaya Rabbî. Wey gayib bî. Ma gayib nebû gayib, gayib ka pis. Na ez ê biştexlim û sehib jî neba, sehib neba. Ya ya 100000 car danî. 100000 car got min derbas kir wî kî got dexil mam gayib ma ê min got ya axî ma ya axî war mam gayib eger tu bixwaze her qelayba qehreman êm layba qehreman ne weka qehreman a qehreman اتجاه معاکس ê heçê dirê xwe dibîne ber her derbas jî qehreman be ê me qehreman mamostê me ye û muelimê me ye. Camêrî qurbana çavê we ez çavê we ma jikim mamostê me mezin bavê nofaya birakê min kawaya çavê her doka ma jikim û çavê mêvanê Slavê min ji wan jî hene. Tev de ma jikim bi rastî ew cihê serbilindayî ne cihê rêzgirtinê ne û gelek gelek silavê min ji birakê min kawa re hene bi rastî kawa jî li ser Şingalê girî. Kawa jî ev 15 roja dibakê dibê ez van her 15 roja ez êzîdî me. Û alik ji alê Êzîdxanê daniye ser profîlê xwe birayê min qurbana çavê we. Divê min şev di fêm bikin. Em nikarin hemû Kurdî bi agirê Elî Bapîr û Mala Elî û Mala Xirto û Mala Zirto em rabin bişewtînin. Birayê min bi seda birayê me yê Kurd ê ku hatin xwîna xwe di ber me de rijandin, em ji talaniyê, wêraniyê xelas kirin. Bi seda, bi hezara ê ku devê deriyê xwe ji me re vekirîn nan dan me. Baş e, na na çi fêde li êzîdîtiyê bê wexta ku ez rabim şerê kurdîtiyê bikim. Ka ji ber min re êzîdîkî me yê Iraqê bêje çi fêde li me êzîdiya bê. Ne siyasiyen fêde li me bê û ne îctîmaîyen fêde li me bê û tiştekî jî yanî ji xêra Xwedê re ew ê ku dibêjin wan fêdek bigihanda êzîdatiyê. Wan rast bûna bi êzîdatiyê, rast bûna bi xîreta êzîda. Ev berî niha yek bi ter hat tu bê sûretê xwe derêxe ev ê wele li dîwankê rûniştî ma û bes bêje bes êzîdatî. Ê baş e wekî tu newêrê sûretê xwe derêxê tê dawa êzîdatiya çi bikê birayê delal qurbana çavê de. Yanî te hatî şîreta li min bikê û tu tu ji tu tu ji rovîkê tirsonektirî. Yanî çê nabê. Yanî insan wexta ku insan ne li gora taqetikê zanebê ber xwe ji wan insanê di zanetir neke herêk li gora taqeta xwe gavê xwe bavêje qurbana çavê te. Şev û roj tifaqê ştexilin Ê bêtifaqê herî mezin ew in birayê min. Ka bêtifaqiya di nav Êzîdê me Iraqê de ya bo bi Xwedê bi Xwedê ev çar salê ku wilo Şingalê hatî bi dînê min bi îmana min. Na qenciya Êzîdê Iraqê ji min lazim a. Bi Xwedê na qeweta wan ji min re lazim a. Bi Xwedê ne milk û malê wan ji min re lazim e. Bi Xwedê destxweşiya wan ji min re ne lazim e. Lê birayê min miletê min in, dilê min li ser miletê min şewitê. Ê baş e wexta ku dilê dilê me li ser we şewitê birakî wek Maksîm hatiye besik li ser çê bikê. Çima hûn ê bên ha mîsal dilê bihêlin ka tu çi kujan hez bî. Erê kuro. Yanî tişt nabêjin ku serê yekî bisekine heta ku tu yekî wek birakê Seîd Hewêrî bînê. Tê bîstî dibîne bêse aqil xerabe birayê min. Yaw qurbana çavê we zanibin hûn çi dixwazin, ji xwe re zanibin çi baş e ji we re, ji xwe re zanibin bê ma çê we bi serê xê, çê we pêşê xê. Yanî hûn zan gava we li ser we bi hesab e ferman bi serê we de hatiye. Birîna wa yanî cihê birî xwe tiştê ku bi serê we dihatî bi serê kafir û gawira dinewê. Ê me birayê me ku em xwe bêdemîr û bêxîret û bêojdan bikin, em kar lingê xwe deynin ser hev û bi şev û roj li kêf û seyranê xwe bin, em serê xwe bi tişkî neêşînin. Ne seb û ne heb. Lê belê dilê me ser we têşê. Yanî û şev û roj hûn ê bêtifaq û tifaq û tifaq hûn bêtifaq in. Hûn ê ji Kurdistanê derkevin hûn ê bim Êzîdî ne, hûn ê li Kurdistanê bin, hûn ê bi olam Berzanî ne, ti kesî wek Berzanî ji me re nekir. Îro yekî qoratê simbêla yanî bahir bike du kîlo simbêl li ser in. A bi ber ti kes nebêje nizanim kî em firotin kî em nefirotin. Ti kesî em nefirotina. Êgo em kirîn Serok Mesûd Berzanî em kirîn. Bi xwîna xwe em kirîna. Ê de baş yanî katê ji însanê halo re çi bêjê? Siyasetmedarê wan heşa hemû qûnek û xwefiroş in. Elimdarê wan exlebiya wan xwefiroş in. Mezin û girgirekê wan exlebiya wan xwefiroş in. Yanî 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 bi rastî birayê me yanî şevê de ser mesela Şingalê min xwe negirt. Yanî ew giriyê wan dayika û ew zarok û ew kuştin û ew talan û ew wêran hat ber çavê min bi sedê cara ez tenê li mala xwe girî me lo. Bi sedê cara berî besê berî besê û piştî besê jî ez girî me heta ku ez karibim bikevim besê û piştî besê jî ez girî me ji qehrê Êzîdînî Êzîdînî me yê Iraqê got Te evqa ked û evqa ewkê jî ê bên di wecihê te de bêjin ê bê tu ne tu ne êzîdî, tu ne şexla. Ji qehrê mam xayib re. Ji qehrê mam xayib re. Do Ya mam xayib ji kewkeb ê baş e bi birakê mam xayib belkî hesab mikê jî. Birakê delal. Yanî eyba insanê wek te bê ser besê biştexlê. Eyba. Ka çi got, ka çi got? Gotin te kenê vî miletê hemiçkî xwe kir. Wexta got tu ne qabil bê tu biştexlê tê çima werê xwe bifetihînê û dinyayê û alemê kerê dinyayê û alemê bi xwe bikê. Birakê min yekî de heye xortik biraderkî me navê Nişmî ya. Nişmî Huseyn. Ew jî xortikî ji wan a. Êzîdiyê me yê Iraqê ya. Got werê ser sefheyê bi rastî tiştexaliya wî têr nabê. Însankî akademî, însankî baş, însankî ştexaliya wî û xortkî ciwan e jî. Ê baş e, ê ku nizanbe bişexlê bernewê 100,000 carê binivîsin ê bê ka me bîne ser kamîrê. Û tê wan bîne ser kamîrê xweşî Fatihê Seîd Hewêrî Birayê Seîd Hewêrî jî camêr got derbas ke hat got naxaftinê û gotin yanî me rastî jî tişkî gelî xweş got me je fehm kir. Hêviyan ke ser 1000 car yekî dî jî got dexil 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 min got belkî tiştek jê bûye min got heta ji min tê ez ê êzdiyê me Şingal derbas kin. Bir got ê biraman kele ji wan. Ez naxwazim gelkî wextê te bibirim. Mesûdê Berzanî Êzîdî firotin. Pêşmergê Mesûdê Berzanî bi emrê Mesûdê Berzanî hatin vekişandin. Bi sifir xîret Êzîdî di bin rehma DAIŞ de hiştin. Mesûdê Berzanî soz da ku xwîna min di Şingalê de nerije ez terka Şingalê nedim. Bi xwîna şehîda sûnd xwarina, bi ala Kurdistanê sûnd xwarin, bi şeref û namûsa xwe sûnd xwarin û Êzîdî hatin firotin û mala Êzîdiya xera bû û şeref û keramet û namûsa me Êzîdiya tevde li şara hat firotin û ev roj ti cara nayê ji bîr kirin heta qewmê Ehmed û Mihemed û Casim li dinyayê heye ê qehreman Êzîdî li pêşa çavê xwe bibînin heta qewmê Ehmed û Mihemed û Casim sax e û heta yekî Êzîdî hebê berzanibin em vê roja sisê me heşt û heme fermanê ku bi serê me de hatine em ji bîr nakin û heta em sax in jî ê ku xwîna xwe di ber me de rijandîn jî ê ku bi vê elemê dan pêşiya xwe bi van herdo beyreqa û çûn şeref û namûsa me parastin em wan jî ji bîr nakin û heta hetayê. Em ê wan deynin ser serê xwe û bikin nava dilê xwe û ez dibêjim heta em sax in jî em ê bê hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka. Em ti cara terka navê Tawisî Melek û ji dûr navê Tawisî Melek venagerin. Bijî Êzîdxan, bijî Êzîdxan, bijî YPG, bijî her biraderkî me yî Kurd ê ku devê deriyê xwe ji me re vekirî, ê ku nanik dayî me, Bijî her biraderkî me Kurd ê go raştî sîlahê li dijî dijminê me sekinî û rehma Xwedê li hemû cangoriyê Êzîdxanê bê û li cangoriyê go çûn xwîna xwe di ber welatê xwe de û axa xwe de û di ber Şingalê de go xwîna xwe rijandîn. Em bejna xwe li ber wan tewînin, çavê te jî maç dikim û gelek spas ji bona kamîra te ji min re şandî û spas ji bona besê te jî birayê min. Ez jî gelek spasiya te dikim birayê qehreman û heta heta ku însanî wek te camêr wek kawa wek birayê bavê nofa ji me re sax bin bi rastî jî em bi we tim serbilind in em ê yanî we bi rastî jî we her çeka bi zat we ev milet we we xidmetek we alîkariyek we xebatek kirî bi rastî jî xebatek gelek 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 mezin di vê Ewropayê de. Ez gelek spasiya te dikim ku te tevlî min bû û spasiya bavê Nofa dikim û birayê Kawa jî. Ez çavê te maç dikim. Maç dikim silav û rêz û şeva bînê xweş birakê min. Ser serî û ser çavên birayê Qehreman gelek spas şev baş. Saeta birayê Qehreman xweş Xelîl Xelîl Hac Mirad mêvanê min ê dawî ez ê wî ez bawerim Xelîl Hac Mirad heke tu Şingaliyî nimra 74 deyn ez ê te Di dûnî va dere ez teebîm ez ê mêvanê dawî Xelîl Hac Mirad heke tu bixwaze ez ê te derbas kim. Rastî jî ê kamera xwastin lê birûn jî wek teva dixwazim ez dixwazim wek kişa derbas kim bes ew Kanî Xelîl Hac Mirad rastî jî gelek cara teleba kamerê kiribû ez ê wî derbas kim û ka gotin ez ê Xelîl Hac Xelîl Hac kamera te re şand ez çavê we teva maç dikim ez dixwazim we kişa derbas kim lî bûrgê ji we teva dixwazim ê go kamera şand.